Birêz Elî Sahib ew şirovekarê siyasî ye li Bexdad gel me ye. Birêz Elî dema te baş be. Êdî di çarçovê van guhartinên ku li deverê hene bi taybetî rewşa Sûriyeyê, Îraq di çi ast de ye gelo? Di kîra van guhartinan de ye? Belê silav ji bo we û ji tema şevanê Kurdistan 24 re û hemû xelkê Iraqê wek hûn dizanin eva na bûyerên gelekî hestiyar in û metirsîdar in ku li ser Rojhilata Navîn hemû derbas dibe taybet Iraqê û wan dewletên nêzîkî Iraqê jî pêwîst e wekû xelkê Iraqê em hêzên xwe bikin yek em yekrêz bin. Axaftinek me tenê hebe ku hemû jî li ser rê kevin ku hemû pêkhateyên Iraqê tê de beşdar bin, taybet li gel Herêma Kurdistanê û hemû aliyên siyasî yên din ji bo ku Iraq Iraq bi hêz be bi rastî û tevlî vê van şera nebe. Her wiha di wek hûn dizanin Sûriyê sînordar e li gel Iraqê pêwîst e em karekî baş bikin divê ew ê ku niha desthilat desthilat li Sûriyê wergirtine beriya niha li Iraqê bûn şer kirine bi rastî divê pêngavên baş bikin divê rêkeftineke niştîmanî hebe biryareke yekrêz û yekgirtî hebe. Heta ku em bikaribin çawa siyaseta xwe ya qonaxa bê peyrew bikin ji bo ku ewlekariya Iraqê hemû dabîn bikin. Belê birêz Elî, ew welatên ku kêşe tê de hene, rewşa gelekî xirab e, welatên fire pêkhate ne û ew fire pêkhateyî bêguman ser erdê sîstemekî siyasî nebûye ku rengvedana xwest û îrada hemû pêkhatan be. Îraq jî di nav de sedemê serekiyê rewşa Iraqê sedsal e berdewam xirab e, ev yeke bûye. Kewata di niha de ta çend giring e gelo Îraq îbreta li dîroka xwe werbigrî. Êdî hevsengiyeke cidî hebît. Hevbeşeke rasteqîne di nava pêkhatên Îraqê hebît da careke din xirab serî nehêt. Tekez wek wek min ji te re got rewş gelekî metirsîdar e û nêzîkî Iraqê ye. Sûriye sînorê Iraqê de ye. Wek hûn dizanin ev ev aliyane behsa Iraqê dikin. Daxwaza Amerîka heye û hin welatên din heye ku daxwazê ji hikûmeta Iraqê dikin ku çekên van grûpan Hemû ji destê wan deynin û Heşda Şe'bî hilweşînin û gelek yasayên din. Ev yas ev ev hemû tiştî bi rastî ev nayê wê wateyê ku em em riyekê riyekê yan korîdorekê nebînin ji vê krîzê re. Ji ber ku Iraq di van salên dawî de dizane Iraq naxwaze tevlî destêwerdanên derve bibe yan jî destêwerdanên derve di nava Iraqê de hebe yan jî ecindeyên ji derve bikevin nava Karûbarên Iraqê yan jî ser bêne ferzkirin, wek hûn dizanin bûyerên Xezza û Libnanê û îro Sûriye, dibe ku li Yemen jî ev yek rû bide. Ev hemû jî nîşaneya wê yek in ku metirsiyeke mezin li deverê hene. Pêwîst e Iraq pabendî yekrêziya navxwe bibe. Di pêwîst e di nav xwe ya Iraqê de pirsgirêk nemîne, nakokî di navbera aliya de nemîne. Pêwîst e hemû hêzên Iraqî hemû rêzê xwe bike yek, nakokiyên di nav xwe jî nemîne û Iraq xwe dûrî dûrî van pirsgirêkên li derve bibe û destêwerdanê di kar û barê Sûriye û Îranê û wan welatên neke û dûrî van şer re bikin. Wek hûn dizanin Iraq ev e çend sal in tevlî şer bûye, rastî terorê hatiye, zulm û zordariyê dîtiye. Hûn dibînin îro pêwîst e ku pêngavê xwe pêngavên baş bike û em dûrî dûrî şer û cengê bibin wek hûn dizanin şer gelekî nêzîkî Iraqê ye. Belê birêz Elî helbete her pirsgirêkên deverê gelek caran bi hev re girêdayîne. Di nava vê rewşa ku saleke li Rojhilata Navîn ya tes'îd hatike pêş, Bêguman Îraq jî di nav de ye. Yanî tu zanî jî bi taybetî rewşa Sûriyeyê li piştî 2011 heta niha çiqas pirsgirêk hebûne bi Îraqê jî derbas bûne. Kewata ev rewşa Sûriyê ku rewşeke nezelal e ya şêl û bêl e. Karvedanê nê bo ser Îraqê dê çi bin gelo? Berpirsên Îraqê di astê pêdivî de berevkarî kirine? Helwesta Sûriyê heta niha ne zelal bi rastî. Em nizanin gelo ka wê ev desthilata nû ya li Sûriyê wê çawa be, gelo wê Sûriyê hikûmeteke nû hilbijêre, hilbijartin çêbibe, gelo wê encûmeneke hilbijêr were avakirin yan jî ev hêzên Desteya Tehrîr Şam Dê rêveberiya vî welatî bike heta niha kes nayê kirin. Evana hemû tişt jî di rojên bê de dê bêne zelalkirin. Em wekû xelkê Iraqê pêwîst e em sînorê xwe dabîn bikin, ewlekariya sînor dabîn bikin. Karim bêjim operasyonên hevbeş di navbera Herêma Kurdistanê û û Hikûmeta Federal de hebin. Wek hûn dizanin 600 kîlometr sînorê me li gel Sûriyê heye. Lê lê divê lê divê hikûmeta Iraqê helwesteke hevseng hebe, xwe neke terefek, xwe neke aliyek. Wek hûn dizanin welatên Rojava û taybet Amerîka û hevalbendên xwe dixwazin ev ev dixwaze ev dewlet hemû jî hejmûna xwe li wan bisepîne bi rastî. û pirsgirêkan biafirîne, çiqasî Iraq xwe ji van şera dûr bike, xwe xwe dûrî xwe dûrî van aliyan bike, wê xwe dûrî şer bike, pêwîst e Iraq Belê, belê, birêz, xwe dûrî van hemû birêz şeran Elî, bike û ez, taybet ez û tu dê şerê behsê Sûriyê. pirseke giring keyn. Iraq di dîroka xwe de, di şaristaniya xwe de, di geopolîtîka xwe de, di pêgehê xwe de giringtirîn welatê Rojhilata Navîn e. Gelo bo her dem Iraq cebecikara ecindayên welatên din e? Ji ber girîngiya Iraqê welatên din memnûnê Iraqê nabin ku ew bêguman bên bibine ecindayên Iraqê û li gor ecinda û li gor berjewendiya Iraqê tev bigerin. Heta kengî wê rewşa Iraqê bi vî awayî be gelo? Ev bi rastî waqiekî siyasî ye li nava Iraqê. Pêwîst e aliyên siyasî bi hûrî li vê yekê temaşe bikin. Karin bibêjin ev aliyên siyasî jî desthilat destê wan nebû û destêwerdana derve di nava karûbarê wan de hebû. Rêveberiyeke rasteqîne ji bo Rêvebirina dosya Iraqê nebû, belê wek te got Iraq cihekî wê stratejîk heye li Rojhilata Navîn wek hûn dizanin di taybet di nava welatên Erebî de Iraq Iraq hemû hemû dem dixwest ku hemû hemû aliyan li hev kom bike pêwîst e Iraq parastina vê yekê bike û pêwîst nake Iraq xwe bike aliyek li ser hesabê aliyekê din, divê çavdêriyeke baş ji bo siyasetê hebe. Wek hûn dizanin Amerîka mezintirîn balyozxaneya wê li Iraqê ye, diplomatkarên wê li nava Iraqê hene. Lê tişta ku Iraqê lawaz dike ew e ku yekrêzî di nav xwe ya Iraqê de tune, axaftineke yek, helwesteke yek ya siyasî nîne. Evane hemû jî Iraqê lawaz dikin. Ev jî Sedema wê yekê ye ku hinek aliyên Iraqî destêwerdanên derve yan jî hejmûna derve li ser wan gelekî heye. Ev yek jî pêwîst e pêngavên baş werin kirin û hemû aliyên Iraqî Belê gelo piştî ku bo nimûne rolê Îranê weke tê gotin li deverê hatiye lawazkirin. Hizbullah bêguman serê nû hatine şinavbirin rolê wê lawaz bûye. Hebûna wê li Sûriyê nemaye, Esed hatiye şinavbirin. Ev e li Yemenê jî rewşeke dijwar heye. Tu dibînî gelo li Iraqê jî êdî ecindatên derve bi taybetî welatê herî bi bandoriya herêmî Îran bandoriya wê li ser Iraqê hebû. Êdî hêdî hêdî Iraq dê berev biryara xwe biçe. Ji bo ku em zelal û eşkere bin bi rastî Îran dersek biriye bi rastî ji te re bêjim. Niha li xwe vedigere. Niha li xwe vedigere ji ber ku niha dûrî dûrî siyaseta siyaseta hevalbendan û û bûye bi rastî wek hûn dizanin Hizbullah çawa çi bi serê wê hat û li Xezza û. li Sûriye niha Îran tirsa wê yekê heye gelo wê şerekî berfireh li gel Îsraîlê hebe ew jî tirsa vê yekê heye li cem Îran niha li berjewendiyê xwe digere ji berjewendiyê ew e ku destêwerdanê di nava karûbarên van welatan neke heger destêwerdan di nava karûbarên Iraqê û yan welatên din kin bi rastî wê derbeya bê wê li navxweya Îranê be bi rastî wê rewşayê gelekî xerab be ew jî niha li berjewendiyên xwe digere Îran ez bawer nakim vê yekê bike niha niha behs niha ew ê Îran biçe û rêkeftina otomî zindî bike pêwîst e Îran vê yekê bike ji ber ku Îran vê yekê neke wê helwesta wê li navçeyê gelekî kêm be pêwîst nake destêwerdanên nava karûbarên van welatan bikin pêwîst e Îran xwe neke aliyek Pêwîst e hikûmeta Iraqê jî vê yekê bike, xwe neke teref, xwe neke aliyek, ji ber ku wê Iraq berev rewşeke xerab biçe, Îran niha careke din li xwe vedigere, narek careke din siyaseta xwe vedigerîne ji bo ku rewşa Belê welatê birêz xwe Elî baş bike. Sahib, şirovekarê siyasî li Bexda gelekî spas.